Birayên ezîz xwahên delal, Pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam bêjitin, Men same Ramadanen îmanen we ihtîsaben gufire lehu ma teqeddeme mîn zenbîhî. Ew kesê bariya xwe li Xwedê bînitin û Ramazana xwe îhya bikitin, xêr û ecr û sewaba xwe ji Xwedê Teala Ezze we Celle bixwazitin, hêviyê sekinitin, gufire lehu ma teqeddeme mîn zenbîhî. Gunehê wî yê ji berê hemî tê efûkirin. Heger Remezana xwe taze li ser îbadetê rojgê xwe bigiritin, xwe ji fuhşiyata bide paş, bêje ev însanê hene gunehê wî yê ji berê tê efûkirin. Dîsa Resûlê Xwedê eleyhîsselatu wesselam bêjitin, Ew kesê bê mezeret, yanî çi nexweşka wî nînitin nesax neketiye û bêjitin ez rojga nagirim, rojî giya xwe negiritin, welew kî cemî'ê emrê xwe pê rojga biborînitin, Û qeza bigiritin, eynî ew xêra rojga wê Remezana negirtî nastînitin. Yanî heqê wê nedawe. Lazim e mirov rojgên xwe yê Remezanê çi ca neberditin. Hîne miletê me hene, gelek di vedkînêv miletî de serê wa têşe, zikê wa têşe cihê de dibêjitin, Wela rojga nagirim, dixtorî jî gotiye rojga negiretin, nesaxî, îşte gote ne baş e. Cihê de miletê me pê fitwa dikevitin. Lazim e hîn biçîne dixtorek xweyî îman û baş û welê hîn taze derdê xwe bêjîne. Hîn bêjî wî dixtorî, Erê dixtor eve te ev îlaca henê da min. Ez saetê îlacê xwe biguhurim. Ez îlacê xwe wextê fitarê û wextê parşîvê ez bixwime. Siqintîgê heye hûn nînitin. Heger dixtorî got na wala welê çêdibitin xem nakitin rojgê xwe bigire saetê îlacê xwe biguhure bo te siqintî nînitin çi tişt nayê serê te hingê tu mecbûrî tu wê rojgê bigirî. Lê hema tu bêjî wala ez çûme dixtorî dixtorî îlac dawe min lazim ez îlacê xwe bişixulînim û welê mirov hema ji xwe re serve serve fitogê bibînit û pê biçitin eva henê naçêbitin. Lazim e em wê rojga xwe bigirî ew rojî ser me farz a. Rabbê alemê dibêjitin, Esteîzû bîllah, Ya eyyuhellezîne amenû, Ey ew kesê îman înandî, Kutîbe eleykumus-siyamû, Rojî ser hewa Xwedê Teala farz kiriye. Kema kutîbe elellezîne mîn qeblîkum, Çawa bû ummetên ji berê hewa rojî farz bî, eynî bû hewa jî hatiye farzkirin. Ji ber çi hatiye farzkirin rojî? Leellekum tetteqûn, da hîn nefsa xwe hîn ji xeletiya biparêzîne, hîn xwe ji guneha biparêzî, vî şeklê henê rojî nefsa mirov terbiyet kitin, mirov pê rast dibitin, mirov xwe pê xeta hilditin paş. Nexwe lazim e ew kesê misilman haş heyva Remezanê hebitin, tobe bikitin, îstîxfara bikitin. Ya Rabbî min zemanê ji berê gelek guneh kirîne, haşa min zina kiriye, min ereq vexwartiye, min faîz kiriye, min heqê însana xwariye, min zilim kiriye, ez qarşikê deybabê xwe de hatim, ez asî bîm, min xeletî kirîne, Ya Rabbî min tobe ye, xatirê vê heyva Remezanê Ya Rabbî tu gunehê min efû bike. Vî şeklî lazim e ew kesê misilman vê heyvê de tobe kin, nesuh bikitin, ji dev xeletiyê xwe berditin. Dîsa Resûlê Xwedê eleyhî selatu we selam dibêjitin, Heyna hîn hatî heyva Remezanê de hîn rojga bigirîne, xweş cemî'ê xeletiya biparêzin. Yanî hewa rojî girt, ne ku hema bila laşê hewa, kelexê hewa rojgê bigiritin. Hîn avê nava xwî, hîn xwe têhn têlî birsî têlîne, we gidî ezmanê me û ji bo hemî tiştî dirêj e. Xeybeta me dîsa heye. Dîsa em axiftinê diînî û dibine û diînîne û dedîkodoyê dikîne, vî şeklê hene em xeletiyo dikîne. Ev rojga hene jî çi qayê feydî dime Xwedê dizanitin. Lê lazim e laşê me jî, ezmanê me jî, hemî vîcûdê me, ezayê laşê me wê rojgê bigiritin, welê xweş xeletiyo bide paş. Rabbê alemê heyva Recebê, heyva Şe'banê bo me mubarek bikitin, me ser qenciyê bigihînitin heyva Remezanê. Amîn welhemdulîllahî Rabbîl alemîn.